Ker u ga. Hebu tune bu demeki de gundiyeki ku gelek devlement u xadi bez u devar bu hebu. Ev zebici u gelek zarokem vi hebu. Be izin u kudreta xadaye mezin vi gundiyi ji zimane heyvanan fham dikir. Le diviya bu ku ji çu kesire ev kudreta xa eşkeren nekira. Xaniye vi li keleka cemeke li herimeke li herimeke heri başiye terzat bu. U gayek u kereke vi jihebun. Rojeke gundi li pişta gayi sivar ji gere ve geriya mali. Gayi ker zikter bine vi pakışkiri u afire vi bi ka u ceh tijedit. Gundi tişte ku gaj kere radgot bihist. Xwarina te ji te re afiyet û şifa be. Dema ez westiyayî û ji hal ketime, tu li istirahetî. Afirê te ji te re ye. Afirê te tije ye. Tu cehê paqij dixwî û binê te paqij dikin her çi qas xwediyê te li te ji siwar dibe. Lê ne her tim. Lê ez an li hin li bin nîr an jî di nav gêrê de me. Kerê bersuda. Gava ev nîr bidin ser stûyê te, xwe bavê ji erdê, ev li te bixin jî rame be. Eger te rakin jî, tu xwe cardin bavê ji erdê, heke te bînin malê û kizinan jî bidin te, mexwe. Xwe li nexweşiyê de ne. Çend rojan li ber xwe bide û xwarinê mexwe, bi vî avayî tu dikarî ji zehmetiya kar xwe bi dûr bixînî û îstirahet bikî. Gundiyê xwediyê wan her tişt bihîst. Gava xulamek hat û ga xiste afirê gayî, wî dît ku ga wek her carî naxwe. Serê sibehê wexta ga birin nav zeviyê, wî dît ku ga nexweş e. Xwediyê malê got, kerê bîne li şûna gayî têxe bin nîr û pê cot bike. Xulêm çû ker anî, heta êvarê pê cot kirin. Êvarê gava ker anîn malê, li êxur gayî ji wî re gelek spas kir, ji lewra fersenda bêhinvedanê bi saya wî bi dest xistibû. Lê kerê bersiva spasiya wî neda, berevajî ev ji şîretên xwe gelekî poşman bûbû. Roja din cotkar hat. Ker bir heta êvarê pê cot kir. Êvarê çermê stûyê kerê rabûyî û pir westiyayî hat êxur. Gava gayî ker di vê rewşê de dît, spas kir û pesne kerî da. Lê kerê bersiv da û got, berê jiyaneke min rehet hebû deka bibînin. Ji bo min çêyî kir ez ketime çi halê. Ez ê şîreteke baş li te bikim. Min bihîst, xwediyê me digot, heke ga rehet nebe, divê em wî ser jê bikin. Qe nebe çermê wî bikar bînin. Bi rastî ez gelek li ber te dikevim. Ez wê yekê ji te re dibêjim da ku tu karî bi xwe xilas bikî. Gava gayê ev tişt bihîstin spas kir û got, sibeyê ez ê bi kêfxweşî bi we re bêm û karê xwe edetî bikim. Gayî bi kêfxweşî û şadî dest pê kir, hemî êmê li afirê xwe xwar. Xwediyê malê ku ji zimanê heyvanan fehm dikir ev tişt hemî bihîstin. Serê sibehê xwediyê wan û jina wî li ber xênî rûniştibûn. Gava xulam hat û ga ji êxur derxist, wan dît ku ga duwê xwe dihêjîne. Lotkan dide. Kef kefa biye. Xwedî van gava ev tişt dît. Pirqînî pêket û her keniya jinavî jê pirsî. Tu bi çi dikenî? Vî bersiv da. Ez bi tiştekî ku dibihîzim û dibînim dikenim. Lê belê ez nikarim behs bikim. Ez bikim, ez ê bimrim. Lê jinavî got. Tu mecburî ji min re bêjî. Heke tu di cih de bimrî jî. Vî got heyran. Ez ji mirinê gelekî tirsim. Lê wê her dubare kir. Anna, tu henekên xwe bi min dikî.
Jiber bitbitajina xwe wî êdî ne dizanî çi bike. Gazî zarokên xwe kir ji bo hezirkirina vesiyeta xwe şand pê qadî. Jiber ku ji jina xwe ku dotmama vî û diya zarokên vî bû, gelek hez dikir û nedixwest dilê wî bihêle. Her wiha şande pey mirovên jina xwe û gazî hemî cîranan kir û ji wan re got ku bi eşkerekirina sira xwe we dê bimre. Vê gavê yên ku hazir bûn hemiyan pêk we ji jina vî re gotin: Xwedî alîkarî te be, lê êdî guh nede vî tiştî. Dev jê ber de înadê neke, herhal tu nexwazî mêrê te û bavê zarokên te bimre. Lê vê got: Na, çû xilasiya wî nîne. Divê em sirra xwe bêje, ew sirra xwe bêje, heke ev tawil bimre jî. Vê gavê çû kesî êdî deng nekir. Paşê mêrê wê rabû ser xwe, çû destmêj girt ve geriya da ku sirra xwe eşkere bike û bimre. Dîkekî malê, yekî ku pêncî mirîşk li ser sergoyê vî bûn û daxwaza dilê wan hemiyan bi cî danî. Û her wiha segekî wan hebû. Gava Xwedî malê çû derve, bihîst ku vaye seg diqîre û ji dîk re dibêje: Ma tu şerm nakî? Dema Xwedîyê me ê bimre, tu kêfê dikî. Dîk pirsî: Te got çi? Piştî ku segî temamê meseleyê ji dîk re eşkere kir, dîk wiha got: Ez bi navê Xwedê son dixwim. Xwedê me kêm aqil e. Ê min pêncî mirîşkên min hene. Ez hemiyan îdare dikim. Gava ez yekê kêfxweş dikim, yekê din didim ber gotinan. Lê yê wî yek tenê ye jî nizane ka dê çi bike. Tiştê ku pêwîst e, divê ew here derve şivek ter bîne û bi bayê bazdanê here hundir. Berî ku jina wî devê xwe veke û tobe bike, têra xwe li vê bixe. De ka ez vê gavê bibînim ev divêre ji vê û pêve pitpitê bike. Gava Xwedî malê ev tişt bihîstin, hiş hate serê wî, biryara xwe da ku jina xwe bide ber çoyan. Vezîr li vir sekinî û ji qîza xwe Şehrezadê re got: Mimkin e tiştê ku hatin serê vê jinikê, mîr jî bîne serê te. Şehrezadê bi bavê xwe pirs kir: Ma vî gundiyê çi kir? Vezîr got: Xwedê malê şivek ter jê kir, rahişte û çû hindir. Gazî jina xwe kir û got: Here odeya xwe gava ez sirra xwe ji te re bêjim, ez nexwazim kesekî din min bibîne. Paşê jî bila ez bi dilekî rehet bimirim. Bi hev re çûn odeya jinikê, mêrê wê derî kilîd kir û dest avêtişî wê û hema bêje ji xwe çûyî ev daber şivan. Jina vî diqêriya û digot: Tobe, tobe, ez poşmanim. Destê mêrê xwe re dimûsa. Xwe davêt piyên wî û poşmaniya xwe bi her awayî nîşan dida. Paşê bi mêrê xwe re hat derve cem mêvanan. Mirov û cîranên wan gelek kêfxweş bûn. Mêr û jina wî bi şêweyekî bextewar heya mirinê bi hev re jiyan. Vezîrê bi vî awayî gotina xwe bi davî anî. Qîza wî Şehrezadê got: Ax bavo, ez hêvî dikim ku tu yê îzna min bidî da ku daxwaza min bi cî were. Vê gavê êdî vezîr tiştekî dijî wê negot. Vezîrê emir da xulaman ku qîza wî bixemilînin. Vezîr rabû çû cemîr Şahryar da ku xîzmeta wî bike. Piştî çûyîna vezîr, Şehrezadê gazî xwişka xwe kir û jê re wiha got: Gava ez herim cemîr, ez ê bişînim pey te were serayê. Piştî ku mîr bi min re raza, tu yê bêjî xwişka delal çîrokekî xweş ku em şevên dirêj pê diborînin ji me re bêje. Vê gavê ez ê ji te re çîrokan bêjim. İnşallahê bibe sebebê xilasiya qîzên pak û delal. Paşê bavê Şehrezadê hat malê da ku wê ji mîr re bibe. Çûn serayê, li serayê mîr pir kêfxweş bû û ji vezîr re got: Tu her daxwaza dilê min bi cî dînî. Vezîr got: Belê mîrê min, ez xulam. Wexta mîr xwest bi wê re rakeve, keçik giriya. Mîr jê pirsî: Xêr e, çi ye? Wê got: Ax mîrê min, xwişkeke mîna biçûk heye, ez dixwazim xatir ji wê bixwazim. Mîr şand pey xwişka wê ku derhal hat û xwe avêt stûyê Şehrezadê. Mîr bi Şehrezadê re raket. Paşê
دست پی کرن او بدل خواشی کتن نو صحبت دنیا ذاتی جو شهرزاتی را گوت خودی بتر به خوش کدلال کت چیوکی که بیجه دا کو شو پی ببوره شهرزاتی برسودا دلال دلی من حکه میره می دلوان ازم بده ازی بیجم میریه کو خواوی ندهات به بیستن آوان گوتران رج گوتار کرنه چروکا شهرزاتی خواه ندا پاش او شهرزاتی شوایه کمین دست بگوتنه چروکی کر